Derviş dilim suvar bul berder kemala bavim peya bu. Vah. Vela Xwedê rebiyot go dervêşê dilê min swar bû li ber derîkê mala bavê min porkirê peya bû. Xwedê xira bike destê min jagirê cigarê. Ji fincanê qewê û ji hatin û mêvana xalî nebû. Wez nemînim, wez nemînim dervêş olola ay. Dervêş olola ne batine weyla bêbext olola ne biçûyînê. Ez ê xuşka heft bira me her heft jî hatine kuştinê. Kalê bavê min pîra dayika min xira xira bermirinê. Welegawa çavêm dervêşê ev dî dikeve tu dibêjî qey her heft birayê min saxil ser heyata dinê. Ah wez nemînim, wez nemînim dervêş olola